Dem baş hevalan, bi xêr hatina we dikim bo duwazdemîn Film Festivala London ya filmên Kurdî ku film ji her çar parçên Kurdistanê beşdarî dikin û zorbey welatê dîtir jî bo me film tên babetê filmî daimen ser qeziya Kurdî bûne û derhênerê Kurd bûne yan jî ew kesa bûne ku akterên Kurd bûne yan film Kurdewadiyê ve girêdayî bûye. Îro yek ji wan filma filmê Qurbaniye ji derhênerekê Kurd yê xelkê Kurdistana me ya Dihokê bi navê Rizgar Hussein ku filmekî gelek gelek ciwan û xişkok bo me dirust kirdiye bi navê Qurbanî. Kak Rizgar tu bi xêr bey bo London Kurdish Film Festival. Silav bo we û bo her kesê temaşayê me diketin, sipas bo te kak Havîn. Dest xweş. Kak Rizgar tu şê pîçekê xwe bi diye niyasîn tu kî bo bîner û temaşevanê sînema Kurdî? Belê, ez Rizgar Huseyn im, xelkê bajarê Duhokê me, ji dayikbûyê 1979 me, heke bi şêweyekî klasîk bêjîn kak Havîn. Belê. Ez li Mihabatê yanî destpêka min a sînemayê yekser eger te bêtin behsê hindê bikem li bajarê Mihabatê salekê min li Komela Sînemakarên Lawê li Mihabatê sînema xwend û nike jî ez li Duhokê dijîm û teqrîben ev e mawê 20 sala ye ez ê li Duhokê. 20 salê jiyana xwe ez li Îranê bûm, 20 sal in nike ez li Duhokê dijîm. Belê, dest xweş. Zorbey derhênerê me yê yê Kurd û yê cîhanî jî ji pêngavê biçîk helbet ya dest pê kirî. Em şên bêjin tu jî herî her wekî wana bo te ji kurtefilma dest pê kiriye yan jiyana te ya film û ya sînemê çawa dest pê kir kak Rizgar? Belê. Kak Havî min sînema Îranê ez 17 sal bûm. Hindek biradera demê havînê bêşûrî bû wextê qutabxane netman. Hindek hevala pêşniyar kir ku biçîn komela sînemakara bixwînîn bo mawê salekê. Min çi hizrêt sînemayê nebûm, çi hizrêt hunerî nebûm. Ez ne ji wana bûm ev ê dibêjin biçîkatî xewna sînemayê min hebû an min hizir kir dê bime sînemakar. Ebed. Bileks em ji bêşûlî tatî nû çûyîn me got ka da biçîn berê xwe bidênê ka ev komela sînemakar çi şûr diketin, çawa ye? Demê ez çûm, ez hêdî hêdî nav wê cîhana sînemayê de çûm. Çunku tu zanî cîhaneka berfireh e. Montaj e, kamîre ye, muzîk e, nivîsîn e, îxrac e. Ew ê komelê jî tiştekî seretayî yê sînemayî nîşan mirovî dida li hemî beşan. Bi vê re dest pê kir ku ez hêdî hêdî Vê sînemayê ez weswese kirim, ez dîv da çûm û heta nûke jî û ez nizam ku heta kengî dê berdewam bim. Lê min ji kurtefilma dest pê kir. Ji kurtefilma dest pê kir û ev filmê Qurbaniyê nûke ku em dê li ser axivîn, yekem filmê min ê dirêj e. Piştî çar kurtefilma, sê kurtefilma. Helbet Min pêzanînê li ser heyn ku çendîn kurt filmê te û gel filmê te yê dirêj ku yekemîn film bû xelatê te wergirtin xelatê navxweyî û xelatê cîhanî طبعا tu şey bêje min te niha te çend xelat wergirtîne ez zam te jimareka xelata wergirtî bo çend filmê xwe û ev xelatê tenê navxweyî bûn yan jî te navdewletî bûn çawa bûn? Belê, teqrîben bû sercem hemî filma 15 xelat min ê wergirtîn. Bû kurte filma min heta nûke sê cara xelatê baştirîn film û baştirîn sînaryo li Festîvala Xelîcî min wergirtbû li Dubey. Xelatê baştirîn film li Beyrût min wergirtbû. Xelat min Festîvala Duhokê wergirtiye. Li Bexda, li Kerbela, hindekê mesela Romanya, Mosko, ev bû vî filmê Qurbanî. Wê me te têkel bûyne ser çend 15 xelat min ê wergirtî. Dest xweş taban karekî gelek gelek pîroz e. Taban evro tu li London Film Festivala London ya Kurda te beşdariya kirî bi filmê Qurbanî. Tu çi bo bînera bo min û bînera bêjî ku azriyana vî filmî çi hatî yanî babetê filmî çi wel te kiriye ku tu ev babete bit ne babetekê dî? Civakê me. Civakê me û ew lehzêt ku tu diyel vî civakî dijî kak Havî. Tu dizanî wext dema mirov filma çêdiketin, zortirîn tesîra ku bo mirovî têtin bo wê fikrê ji dewrûberêk mirovî ye. Heke tu berê xwe bidê film teqrîben rengvedana civakî ye dîtina min. Ev hizre bo min ji hindê hat ku min dîtina min û hestêt min bû bo civakê me yê kurdî ku çêrokek jî hate derî bi navê Qurbanî û em me kire film. Belê, dest xweş. Ekterê tê serekî kak Husên Hesen zarvekerekê yê Kurda yê gelek yanî berniyas e. Êkiş dostêt me ye û êkiş yanî salane em tiştên nî ji vî ekterî dibînin. Teban tu wekû derhêner te çawa yanî şiya tu tu gel Husên Hesen Şolkî ez bînim Hesen Husên du kulavat kir serê xwe yanî em şên bêjin ew xwe derhênere jî derhênere gelek gelek yanî serkeftiye û ekterek jî gelek gelek serkeftiye. Bes tu wekû derhêner tu bîn gel derhênerekî şolkî ekteriyê bo te bikitin te hindek challenge dîtin yanî wekî em bêjin hindek zehmetî bo te hebû yan bo te sanehîtir bû çunku ew kabrayekê wekî dibêjin gelek profesyonal e. Belê wekî te gotî berova jî yanî pitir bo min asankarî bû. Pitir bo min ya. Dê amade bitinit bo her rolekî. Wekî te gotî bo min yê yanî bo min xweştir bû ku digel Kak Hisênî min şûr kirî. Çunku ev xwe wekî te gotî derhêner bû û berî min şûr kiribû tecrîbetî zortir bû. Zûtir wekî dibên em ê ku digiheştîn û gelek baş bû ev şûle ku min digel Kak Hisênî şûr kirî û xweşiyeka taybet tê de bû. Em şên bêjin ekterê tê serekî vê filmî de kesekî xudan mianat bûn xudan şiyan bû bi şilekî ve û mianatê wî jî gelek bûn yanî şiyan bêjime te ev kese yanî dijî hemî komelgehê bû aya komelge xelet bû yan ev kese kesekî wekî dibêjin goşecîr bû heş guhartinê nedikir yan çîroka vî filmî yê xwe qurbanî tu şê bime piçekî behsê vî ekterê serekî bikî ku digel xêzana xwe û digel kes û karê xwe û tesîra komalgehê ser jiyana vî kesî yê hindek em şên bêjin gelekî cuda bû ji kesên dîtir yanî nizanim min nosa seht kir filmî ku ev kese qenciyê qebîl naketin aya boçî evî kesî meselen hes nekir ew jî zengîn bit yan yanî wekî kesê diyet komalgehê bitin te fikreka taybet hebû ji vê kesî tu kesayetiya vî biguhorî yan jî wekî te amaje pêdayî komalga tesîrek hebûye bes tu şê pitir bo min ser kesayetiya vî ekterê serekî baxivî û dewr û berê twî di vî filmî de. Belê. Em navê wî wekî heval bêjin çunku nav filmî de navê wî heval e. Belê heval. Heval karakterê serekî yê filmî neyê dijî komelgehî ye. Ne berova jî. Lê heke bêjin xeletiya wî an ew tiştê ku dibîte asteng bû wî nav jiyanê de ew e, hevalê cîhaneka taybet xwe ya bi xwe çêkirî û li pişt wê berçavkê berê xwe didete cîhanê. Yani ew bîdayeta filmî heke mulahize bikey nav jiyana wî û hevjîna wî de bînî ku nerehetiyek tê de ye. Wana ew pêk nakin. Di halekî de vana wextê hevjînî pêk înay tehedaya komelgehê û binemala xwe kiribû ku ev du binemala dijî êk bûn. Vana hizir kiriye êdî cîhana modern ya hatiye Kurdistanê. Cîhana modern pê maniyê ku heval nivîser e û xêzana wî tişte dewamê. Yanî ev elementê cîhana modern yê hatiye nav Kurda de. Ewî hizir kiriye ku bab û bapîr xelet bûyne û ew tişên êdî serederiyeka dirustir diyerê ku du bikin. Lê heval çiyê wesa venakêşî, yanî piştî hebûna zarokekî gehîte wê qenaetê ku ne sîbera wê jiyana berê eva ku ê ku du nagihin û hevdu qebîl nakin, her a ser jiyana wan a nuke jî hey. Lewma heval yê esebî ye. Ez şên bêjime te neşêtin di vî komalgehî bigehît, neşêt çunku di komalgehî neşêt bigehît, neşêt jiyana xwe bigehîtin. Hewlê det wî jiyana komalgehî wesa rêve bibet wekî wî divêt. Wî nevêtin zengîn bibît rêkeka neşer'î. Ku wêrê de ew wê plana ku wî divêtin hindek wesla tewqê biket, tu dizanî haletekê gendeliyê tê de û wî nevêtin. Lê nizanît jî, lê nizanît jî ji vê rêkê heke derkevît, yanî heke gendeliyê neket, dê çawa şêt bijîtin? Em şên bêjin te diviya tu nîşa komalgehê û cîhanê bidî ku kak heval ekterê tê serekî dît gendeliya zehfe û ya yani xelkê bi kar tîntin bû hezet xwe şexsî bes ew ne rêk bû bi kar bîntin ewî hez kir meselen pirêka qelemê xwe û pirêka hizir û bîrê xwe bitin yani tu şê bêjî em eve bîroka te filmî bî bes pisyara ku divê de tête çêkirin aya et filmî de te şiya tu nîşa bidî ku heval durustir e yan komalgeh durustir e? Belê. Kakavî, dîwarê êkê yê ku şitikêtin ya xeyala hevalî ew bûye ku wî êkem car malbata xwe neniyasiye. Belê. Dîwarê duyê wextê şitikêtin gehîte qenaetê ku ew şûlê ew diket wekû nivîserî ew duristî nekişaye tê bigehîtin ka babetêt ew li ser şûl diket dirist in an ne. Yanî tu zanî film ser hindê ye ku hêdî hêdî heval û hevjîna wî di mujtemeyê kurdî digehin û baca têgehiştina vî mujtemeyî ew zerbe ne ew ê ew dixwin. Tu kaka vî tu zanî çawa? Yanî ew dîwarê wan a çêkirî jiyana xwe de hêdî hêdî êk bi êk diherifin. Ya êkê ew bûye ku vî hizir kiriye dê şêtin digel dûdmama xwe bijît Gehîte qenaetê nexê, dîwarekî gelek stîrê di nav beyna wana de û kêşe gele mastire şindê ku ew rehet bişên pêkve bijîn. Tu dizanî ku xêzana wî, hevjîna wî her guhê wî yê li malbata dayika xwe. Yanî xwe nadanît ferdek, xwe didanîtin cuzek ji wê komelê. Heval, heval exîrê teslîm bît, ew jî penahê dibet bo babê xwe, yanî digehîte qenaetê ku babê wî dirust bûye dema digot nabî digel vê xêzanê hevjîniyê pêk bînin. Kêşa duyê, zanîtin ku ew îdara ew tê de dijîtin, ew cihê ew tê de dijîtin, yanî ew cih nîne ew ê ew hizir diketin şefaf e. Digehîte qenaetê. Ya sê, ya sê, digehîte qenaetê ku ew babetê ew dibêtê evîn, eşq, ku di nav çêrokê di xwe de gelek bi kar tînîtin, heta eşq jî vîne niyasî ye. Yanî heval gel me bînera an em digel hevalî hêdî hêdî li komelgehê kurdî pîçekê dibînîn. Ew xeyala me li ser vî komelgehê hey tête şikandin, em pîçek reqatî û bêrehmiya vê komelgehî hest pê dikeyn û dibînîn. Teban ev e kêşa hevalî nîne, kêşa min e jî û ez heta nûke jê berdewam im ez pitir di vî komelgehî bigehim. Hêvîdar im bigehim. Min min dîmenekî dît teban heval nivêser e yan dezgehekî îlamê şol kitin, dezgehekî ragihandinê van tişta şol. Bes min dîmenekî dît ku muxtarê gundî dibêjtê karê te gelekî cane bes ez tê nagehim min nexandiye. Tu bêjî ne têgehiştina komelgehê bo hevalî ji bo rastî bona nivêsandina wî bûye yan jî paşvemayiya komelgehê bûye yanî min li vêrê fam nekir. Min li vêrê fam nekir ka boçî kesekî nivêser dîf hez û rizamendiyên min wekû komelgeh nenivêsin ku ez tê bigehim. Aya ez xeletim tênegihiştibûm yan jî komelgeh heta hedekî yani ya req hez nake tê bigehitin. Belê min got yani heva em wêrê de îşaretê deng ku komelgeh û rewşenbîr ku heval nîneratiya rewşen texa rewşenbîr dike ji ê ku du dîr in cuda ne. Ez yanî tu di wî halî de wextê tu hevalê dibînî ku qutana xarî û yê li wêrê bi tenê ye yê di înzîwayekê de û ew muxtar têt kêşa muxtarî kêşeyeka dî ye ew ê hizir ket heval kî ye li vêre bû çi li vêrê ye çawa ruxset wana wernegirtiye heval yê hatî cîhana xwe de û divêtin vêre careka dî piçekê li xwe bigerî. Yanî rewşenbîr û heval nîneratiya wana diket vê komelgehê negehiştiye. Cîhaneka taybet xwe ya çêkirî, hindek çêroka çêdiket ku bes ew bi xwe şêtin wî çêrokê bixwînîn. Hindek filma îhtimale em çêdikeyn ku bes em xwe dişên bibînîn, em neşên wê kontakê digel bînerê xwe dirust bikeyn. Lewma yek ji wan dîwara jî ku şitkêt ew e, yanî heval wî rê digehîte qenaetê an em digehîne qenaetê. Ku heval durist e nivîser e, bes ebed neşiya di vê komelgehê digehîtin. Ha eve muxtar bi devê xwe yê dibêt, rast e tu xudan rêz î, bes ez heta nûke çêrokê te negeheştîme. Eve pitir peyameke bo me bîner a ku em nîşa bideyn heval û komelgeh careka dî tekîdê bikin ku heval û komelgeh yek dî in. Merema te ya serekî kak Rizgar wekû derhêner çi bû tu vê çîrokê ve yanî ez xwe ev teqrîben eşim bijme te 7-8 sal e ez di festivala Kurdî ya London de wekî komîtî şol dikim. Hep hezarehan filmê hêne ber destê me. Piraniya filma babetê me giring bûn yanî ser cenesayda Kurdî bû, Helebçe bû, Revîn bû, Pêşmerge bû û li vê dawiyê jî şên bêjme te gelek gelek jimareka mezin a filma hate ser meselê Daiş û meselê Daiş û yê ISIS û heta berdewam û hemca gelek komeleka yanî şên bêjme te ya berfireh jimareka berfireh filma hatin jinêt şervan û jinêt me yê Kurdê pêşmerge û van çenda. Babetê Rizgar Husên yanî ev fîtarê henê ev çarçovê henê hemî bi xwe ve negirê dabû. Tu rêk ço bu meseleka komalgehî da yanî eşên bêjme de babetê te yê internasyonal e her kesekî li her erdekî dê şêtin vî babetî têgehetin ne meselek navxweyî bûye. Bes pitir babetê di navxweyî û gendeliyê û vana bi xwe ve girê dabûyne. Aya Sebeb çi bû te ev babete hilbijartî ne ku ji babetekî ez neşim bêjim ev babete ne gelek kurdî ye û ev e yanî gele gele denihêrên hest dikin heger hat û şervaneka kurd yan meseleka Daiş yan evana bîn te têda dê pitir bîner hebetin. Li def me bixwe bixwe wisa nîne heger babet yê muhim bitin îhtîmal tu ser tu ser şekî gelek gelek besî jî şê kar bikî. Bes çi we Rizgar Husên kir ku ev babete bi taybet qurbanîdan û bo çi nav yanî ev naveş çi hatiye tu şey bêjî te bi xwe bi xwe wekî tekekî vê komelgehê tezhiye dabûye yanî tesîr li ser te kiriye yan te ji kesekî wergirtiye yan te guh lê bûye yan çawa ev aziryane peyda bûye li dev cenabê te. Belê. Kak Havîn, Babetê vî filmî bo min ber çi giring e? Çiku min yanî wek wek hizrê min ê şexsî hemî gava min hizir kir ku kêşêt me kêş hindek kêşe ne li derveyî me ne. Yanî hindek kes bo me kêşa çêdikin. Hêdî hêdî ku mirov yanî jiyanê dibete serî û temen çîte serî mirov dîtinêt xwe helsengandinêt xwe diyeyte qenaetê ku kêşêt me yêt me bi xwe ne. Yanî ew kêşêt derve jî ku bo me çêdibin gelek besît in beramber van kêşêt me yêt nav xweyî. Yanî em pitir berê xwe bideyne xwe û kêşêt xwe gelek giringtir e ku em hind hizir bikeyn ejdîhayek yê li derve jiyana me xirab diket. Bileks ew ew ejdîha an ew kabîsa di nav jiyana me de em destê xwe çêdikeyn û me bi xwe bi xwe yê çêkirî. Qurbanî hindê têtin ku tu heke berê xwe bidê her yek ji van karaktera re'ya xwe ya şexsî nahêne xarê. Her kesek hizir ket ew ê durist e, kes êdî qebîl naketin. Ez hizir kem tiviya em êdî ji vê re'ya şexsî piçekê dest helgirîn. Da jiyana me ya civakî piçek bihên firhetir lê bêtin. Bo vê Pêdivî bi qurbaniyekê ye ku ez êdî hizir nekem heger ez hebim lazim e tu nebî. Yan heger min bivêt pêş bikevim tiviya tu rawestî da ez pêş bikevim. Tiviya piçek ez qurbaniyê bidem û li wan hezêt xwe yê taybetê şexsî ku dixelet in dest helbigirim da ez bişêm te bibînim wekî te, wekî tu hey. Yanî heval, hevjîna hevalê heger tu exîrê berê xwe bidê wextê digehîte qenaetê ku ya xelet bûye beramber zelamê xwe, Rehettir tişêtin bihête gundînî zelamê xwe çikû digehîte têgehiştinekê û dest wê dest wê teessuba xwe helkirît ku îlla heval yê xelet e ez ê dirust im. Heval jî beramber wê xeletiyêt xwe yê teyn û nabête hevjîna xwe bes em dibînîn ew jî digehîte qenaetê tişêtin pêngaveka dî helkirît û pitir hevjîna xwe biniyasît welaw piştî çendîn sala neşiyayne êk û du biniyasîn. Qurbanîdan eve ye kak Havî ku ez û tu qurbaniyê deyn hinde tiştê di xwê şexsî û pîçek êk û du bibînîn. Lê dîmahiya filmî tu dibînî ku kêşe mezintir e li hindê heval û hevjîna xwe bi tenê bişên qebîl ken. Min diviya vê sualê bo me çêkem ku ev kêşe bi du nefera çênabîtin, kêşa min û te ye ya me hemiya ye. Belê, dest xweş. Taban bo her bînerek û temaşevanekî ku sehkit vê Q&A yan jî pirsyar û cewabdana li ser filmê kak Rizgar Husên karitin temaşeyê filmî dikitin heta 27 meha Nîsanê li platforma me ya Global Kurdish Film Festival û hîn rêya websaytê me jî û rêya Facebookê jî dikarin sehkin filma gelek bi sane heye tenê hîndê sign up kin yan hîndê xwe tomar kin û e-mailê xwe kine tê de. Filmê Qurbanî yek ji wan filmê ku gelek balkêş e nav vî websaytê de hîn şên dirêjî sehkin filmî û gelek filmê dîtî jî tê de hene hîn şên li wêrê ra'yê xwe ser filma jî bidin û sehkin temaşê filma jî bikin. Em ê niha careke dî vegerine def derhênerê xwe yê berêz. Kak Rizgar, te çi berhemê dî hene? Tu te çi inyeta dî heye? Tu xerîkî çi wekî dibêjin te çi inyet hene piştî vî filmî? Min projekî filmê dirêjî li berdest heye lê ev heta nuke ew çi dergeh nebûne ku ez bişêm vî filmî çêkem. Hêvî dikem bişêm ew dergeh vebin ku ez bişêm vî projê xwe cêbecê bikem. Naverok û babetê filmî ew dibên bila bimînît bo ew wextê heke îşallah me viya dest pê bikeyn. Yani te berhemekî dî yê filmekî dirêjê hey tu yê tê de kar dikî wekî em şên bêjin tu yê amade. Di filmê te yê Qurbanî de çawanekî ev tişte çêbû yani ez şên bêjim stafê karî û mesela production yani întac û întackirina vî filmî ji te çawanekî bi dest xwe vehîna ku wekî em dibînin filmê dirêj ihtimala masrafek mezin e ihtimala budcetekî divêtin û ev te çawa şiya tu vê êkê yani bi dest xwe vebînî؟ Zehmet, gelek zehmet. Kaka vî produserê filmî yanî ev filme kertî taybet bû zanîn yanî hikûmetê çi de'ma min nekir. Ez gel derhênerekî ku nûke emrê Xwedê kiriye Xwedê jê razî em me gelê ku du berî wext kar kir. Me biryar da ku vî filmî jî çêkem lê nîveka filmî da produserî emrê Xwedê kir. Û film mal ser milê min be û ez mecbûr bûm hemî baqiya filmî ez temwîl kem û ew zehmeta berhemênana filmî jî her kete ser milê min û yanî min neviya film rast dîtin bes zehmeteka zor min xilas kir. Rihawî şad bit. Em çêm bêjin yanî bo te zehmet nebû te yanî tu bê filmekê dirêj ser hesaba xwe taybet û kertekê taybet kar tê de bikî ئایا te ev şiyane çawanekê bo te bi dest ve hat؟ Xwedê kaka vî ez ketmê yanî min hizir nekir ku êk dê produser emrê Xwedê ket Xwedê jê razî ev tiştekê bi destê me nebû ya yanî ew êk mufacie bûbûm çêbû mufaciat wî ew bû ku min hizir nedikir yanî derhênerek kevîte zirûfekî tengav da çi layenek xwe lê neke nexwedan yanî hîç harîkariyek û tu dergehê wana biqutî ne carekê 10 cara û bu kesê muhîm nebîtin ku ev filme yê maye milê derhênerekî ve ku imkaniyatê tu basîtin yanî kesokî ne neşêt filmekî xilas biketin. Halekî da ku budce bû gelek şûlêt gelek bême'natir tat neserif kirin bû şûlêt gelek ku ihtimale nebdîtna dîtna zor kesa bêbiha bûne tat neserif kirin lê ev filme nekete aqlê wana yan nekete re'ya wana ku harîkarî bê bête kirin. Yani bibûre min nevêt zivrime ve vî filmî hindî ez pê ve aciz bûyim min nevêt hizra hindê jî bikem wextê min şûr kirî ka çend ez pê ve aciz bûm. Filme gelek serkeftî bû û min xwe min du ca seh kirî yekê lejna hilbijartinê da bû min seh kir filmî ya duwê jî programî da ez balkî me şim sê cara jî seh kemê filme gelek gelek serkeftî bû bîrokek cida bû nî bû dîr bû ji van waqi'iyetê Kurdiyê ku meselen hezaran car hatîne dubare kirin û sêbare kirin tiştek nî bû ez destxweşiyê li te dikim û daxwaza serkeftinê jî bo te dikim û hêvîdarim tu yê berdewam bî bi duristkirina filman da. Ji ber ku heger kesên wekû cenabê te filma bo me nefirêkine festivala me ya London ya Kurdî. Ez bar nakim em jî bişên dergihê xwe vekin û van platforma vekin çi online bitin çi rî rî bitin û filmê Kurdî û dîroka filmê dîroka filmên Kurdî ji ji alemê re taybet û ji Kurdan re jî yanî dine pêşandan. Ez li vê çendê destxweşiya te dikim bo beşdarbûna te û daxwaza serkeftinê jî bo te dikim. Spas bo te kaka vî te rêza hey û spas bo te û festîvalê memnûn im. Rêzî te çi tiştek heye tu du mehekê ji me re bêjî meselen çi li ser filmê te be çi li ser karê me be çi li ser karê te bitin te yanî wekî dibêjim peyva xwe dawiyê heye tu ji me re bêjî kak Rizgar. Bes rêz û hurmet bo hewa û bo her kesê temaşayê me dike û daxwaza serkeftinê bo hewa dixwazim. Spas bo wan. Em gelek spasiya te dikin û spas bo her kesekê temaşeyê vê vîdeoyê kirî. Evro yani em şem bijin ev sal sala gelek taybet bû ev e bîstemîn sal bû ku me festival li 2001 dest pê kiribû yani evro bite Yani bîstemîn sala film festivalê ji ber vê yekê me yani me çendîn filmê klasîkiyê heyn me beşdariya kirî gelek film ku dubare hatine kirin me hem cahîna nexarê ev filmê Kurdiyê ku em şêm bêjin filmê derhênerê mezin bûyne derhênerê biyanî bûne ser karê Kurdî îş kiriye hîn dikarin temaşeyê hemî filma bikin li ser platforma me ku www.globalkurdishfilmfestival.com li wê derê hîn şên sign up bikin xwe tomar bikin û temaşeyê filma bikin filmê kurtê heyn filmê dirêjê heyn filmê nîw yê kevnê heyn jimareka taban heta 27 meha Nîsanê yani ev platformê vekiriye û Merema me weko Kurdish yanî Film Festivala Kurdî ya London ew bûye ku her çar parçeyên Kurdistanê ev gihîne êk filma ji her çar parça bên derhêner ji her çar parça tên ekter û lîstikvan ji her çar parça tên û zêdebarî ev Kurdê ku yê daniştiyê Ewropayê û cihêndiyên dervê cîhanê ye. Merem jî ew e ku em wekû xwebexşetên vê festivalê de kar dikin de keltorê Kurdî, filmê Kurdî, sînema Kurdî bo cîhanê yanî bidine xuyakirin, nîşa bidin. Çi em çên vêrê de bêjine te em car heye mesela em mişkilê xwe bo xelkî dibêjin, car jî heye em mêraniya xwe wekî Kurdî dibêjin, em keltorê xwe bo xelkê dibêjin, em eva ji me têtin Wekî Festivala Filmên Kurdî ya London em bo Kurdistanê û bo gelê Kurd dikin. Ez hêvîdar im hîn şad û bextewer bin û temaşeyî filma bikin li ser platforma me û demê xweş. Ser çava kaka.